Çîrokên 1001 Şevekê. Wergera ji Swêdî Serdar Roşan. Xwendin Emîn Aqsu. Çîroka yekem, Mîr Şahriyar û birayê wî Mîr Şahzeman. Tê gotin lê belê wek her carê û niha Xwedê zanatir, biaqiltir û birehmtir e ku di destpêka çêbûna dinyayê û hingura demê de mîrekî bi nav û deng û xwedîhêz li welatê Sasan di navbera giravên Çîn û Hîndistanê de dijiya. Orduyên wî yên mezin û hêzên xurt yên di xizmeta xelkê de hebûn. Her wiha gelek xulam di qesra wî ya mezin de di xizmeta wî de bûn. Du kurên wî yekî mezin û yekî biçûk hebûn. Her du jî siwarên jîr û mêrxas bûn. Lê belê kurê mezin di warê siwarbûnê de ji yê biçûk jîrtir bû. Yê mezin welat bi edalet îdare dikir. Ji ber vê yekê jî xelkê jê hez dikir. Navê wî Şahriyar ango Şahê Bajêr danîbû. Birayê wî yê navê wî Şahzeman ango Şahê Zeman bû, li Semerqand El-Acamê mîr bû. Sal di ser salan re derbas bûn. Her du mîran jî welatên xwe bi edalet û xweşî îdare dikirin û di nava xweşî û bereketê de dijiyan. Lê belê piştî 20 salan birayê mezin bi awayekî nedîtî bêriya birayê xwe kir û emir da wezîrê xwe da ku biçe birayê wî bibîne. Wezîrî got, Ser seran û ser çavan. Û birê ket. Bi izna Xwedê bê dijwarî wezîr gihaşt cem birayê biçûk. Ji birayê biçûk re siravên Xwedê li te bin got û sebebê hatina xwe diyar kir. Şahzemanî got, Ser seran û ser çavan. Emir da pêşkar û xulaman da ku hezriya birêketinê bikin. Kon, zexîre, hêstir, deve û pêwîstiyên rê yên din hatin hazirkirin. Paşê Şahzemanî îdareya welat da destê wezîrê xwe û birê ketin. Lê êvarê dema bêhnvedanê hate bîra Şahzemanî ku tiştek li qesra xwe ji bîr kiriye û bi nihênî vegeriya wir. Wî di qesrê de jina xwe li ser dîwanê vêketî di hembêza kuleyekî xwe yê reşik de dît. Bi dîtina wî dîmenî re dinya li ber çavên wî reş bû û wiha fikirî, Hîn ez bi rêk û pêk ji bajêr derneketime, ev jinêk wiha zinayê dike. Xwedê zane gava ji bo demeke dirêj ez ji bajêr derkevim ew ê çi bike. Hema şûrê xwe kişand û ew her du jî li ser dîwanê kuştin. Tavil vegeriya cem rêwiyan û emir da da ku bi rê bikevin. Bê westan ber bi bajarê birayê mezin çûn heya gihiştin wê derê. Mîr Şahriyar bi bihîstina hatina birayê xwe gelekî kêfxweş bû û emir da da ku bajar bo xatir û şerefa birayê wî bête xemilandin. Ji bajêr derket, çû pêşiya birayê xwe da ku bi xêrhatinê lê bike. Piştî hevdûdîtin û hevpirsînê, Şahriyar bi dilxweşî bi birayê xwe re dipeyivî. Lê belê Şahzeman bêkêf bû. Ji lewre kirina jina wî ji bîra wî nediçû. Dinya li ber çavê wî reş bû, rûyê wî zehr û laşê wî diricifî. Mîr Şahriyar rewşa birayê xwe ferq kir. Lê belê wî texmîn dikir ku ji ber bêriya welêt welê li birayê wî hatiye, ji ber vê yekê jî ji birayê xwe sebebê vê yekê pirs nekir. Lê rojekê nema xwe girt û ji Şahzemanî pirsî. Ax bira, ez nizanim çi ye, lê di vê rewşê de welê rengzer û lawaz xuyabûna te min diêşîne. Şahzemanî bersiv da. Belê bira, derdê min gelekî giran e. Lê wî çu tiştek derheqê kirina jina xwe de negot. Mîr Şahriyar got, Ma tu naxwazî bi min re werî em bi hev re tevî peya û siwaran herin nêçîrê. Mimkin e êş an derdên te piçekî kêm û sivik bibin. Lê Şahzemanî nexwest bi birayê xwe re here nêçîrê, ji lewre Şahriyar bê birayê xwe çû nêçîrê. Li qesrê gelek pencereyên ku berê wan li baxçeyê serayê hebûn. Rojekê gava Şahzeman li ber pencereyekî rûniştî li derve mêze dikir, wî dît ku vaye 20 kuleyên mêr û 20 jî yên jin, di nav wan de bi hemî serbilindî û serpêhatiya xwe ve jina Mîr Şahriyar hatin nav baxçe. Li ber bendaveke biçûk sekinîn û hemiyan kincê xwe ji xwe kirin. Jin mîrê gazî kir. Masûd! Piştî lehzeyekê reşikekî bi bejn û balew û bi zend û bendan bi bezîn hat cem wê û wan hev û du hembêz kir. Reşikî ew li ser piştê vezeland û bi wê re ket nava kêf û zewqê. Bi vê îşaretê re her kuleyekî mêr xwe dirêjî yeke jin kir, wan ev lîstikên kêf û zewqê heta ber êvarê domandin. Bi dîtina van tiştan re Şahzeman fikirî. Welleh ya hatibû serê min li ber vê yekê ne tiştek e. Bêmiroziya wî winda bû. Dest bi xwarin û vexwarinê kir û fikirî. Bi rastî ev bûyer ji ya min gelekî xirabtir e. Li dawiyê birayê wî Şehriyar ji nêçîrê vegeriya hat serayê. Dît ku rûyê Şahzemanî vebûye, rengê wî xweş e û vaye bi me'd xwarinê dixwe. Yê ku demeke dirêj bû tiştek nedixwar, Şehriyar ecêb ma û pirsî. Ax bira! Demek berê tu bê miroz û rûyê te zer bû. Lê niha cardin rengê rûyê te xweş û deka bêje, çi ye? Çi qewimî? Şahzemanî bersiv da. Ez ê ji te re sebebê bêmiroziya xwe bêjim lê tu ji min sebebê rûgeşiya min nepirse. Gava te wezîrê xwe şand pey min û piştî ku ez ji bajêr derketim, Hat bîra min, ew mucewherê ku min dê bi diyarî ji te re bianiya, min li malê ji bîr kiribû. Ez vegeriyam serayê û min jina xwe li hembêza kuleyekî reşik li ser dîwanê dît. Min her du jî kuştin û ez hatim cem te. Lê min dikir nedikir ew bûyer ji bîra min nediçû. Ji lewre ez bê mirûz bûm û her ku diçû ez lewaztir dibûm. Lê bi izna te be ez behsa sebebê rûgeşiya xwe nakim. Gava birayê wî ev bihîst, got, Welleh divê tu bêjî. Wê gavê Şahzemanî ew hemî tiştên ku ji pencereyê dîtibûn gotin û Şahriyar bi qêrîn got, Divê ewil ez bi çavên xwe bibînim. Birayê wî got, Baş e. Ji derdorê re bêje tu dê herî nêçîrê, lê were cem min û xwe veşêre. Bi vî şêweyî tu dikarî bi çavên serê xwe bibînî û bawer bikî. Şahriyarî tavilê emir da telalên xwe da ku fermana wî ya ji bajêr bi dûrketinê eşkere bikin. Esker tevî konan ji bajêr derketin. Mîr jî bi wan re çû. Di konê xwe de ji koleyên xwe yên ciwan re got, Nehêlin, bila kes neyê hundir cem min. Paşê cilên xwe guhertin, bi nihênî ji binê kûn derket û berê xwe da serayê. Li ber pencereyeke li hêla baxçê rûnişt, piştî saetekê jina wî tevî koleyên jin û mêr hat nav baxçe. Wan ew tiştên ku Şahzamanî gotibû hemî bi kêfxweşî kirin heya roj çû ava. Gava Şahriyar ev tişt dîtin aqil ji serê wî çû û ji birayê xwe re wiha got, Rabe, em ji vir herin, em mêze bikin ka Xwedê di qedera me de çi nivîsiye. Heya em yekî ku wekî me tişt hatine serê wî nebînin, divê em hukimdariyê nekin, an na mirin ji vî halî çêtir e. Birayê wî bersiv da û ew bi hev re ji qesrê derketin, bêyî ku kesek bi wan bihese, şev û rojan meşiyan heya gihiştin qeraxa deryayê. Li wê derê darek û kaniyeke ku xweşîna ava wê bû dîtin. Ji kaniyê av vexwarin û li binê darê ji bo bêhnvedanê rûniştin. Berî ku demeke dirêj bibûre xumîn bi deryayê ket û ji nişkê ve ewrekî reş jê bilind bû û ber bi qeraxê ve hat. Ew pir tirsiyan û hilkişiyan ser darê. Xwe di nav şaxan de veşartin da ku bibînin ka ew çi ye. Wê gavê ew ewrê ku dişibiya stûnekê bû efrîtek, yekî dirêjî bi heybet, nav milên wî fireh û sîngpehn. Li ser serê wî sindoqek hebû. Wî piyê xwe dan erdê, meşiya hat li bin darê, ya ku her du birayan xwe di nav şaxên wê de veşartibû. Sandoq vekir, ji nav wê jî Sandoqeke din derxist û qepaxa wê vekir. Ji sandoqê keçikeke ciwan û spehî ku wek rojê bû derket. Efrîtî demeke dirêj li wê mêze kir û got, Ax delala min! Ez xulam, tu ya ku min di roja daweta te de min te revand, dixwazim piçekî rakevim. Efrîtî Serê xwe danî hembêza keçikê û di xew re çû. Keçikê serê xwe rakir û li darê mêze kir. Wê ew her du mîrên li nav şaxên darê veşartî dîtin. Tavil serê efrîtî ji hembêza xwe rakir û danî erdê. Rabû ser xwe. Bi îşaretan wek ku ji wan re bêje, Dakevin, werin xwarê. Ji vî efrîtî netirsin. Wan jî bi îşaretan got, Xwedê bi te re be. Bi izna te em tevî vê talûkeyê nebin. Wê bersiv da. Bila Xwedê bi we herduyan re be. Lê belê lez bikin, an na ez dê Efrîtî şiyar bikim, ew dê bi boberatan we bikuje. Ew tirsiyan û ji darê daketin. Keçik ber bi wan çû û got. Lez kin. Rimên xwe bi hêz û xweşî werin hembêza min. An na ez dê Efrîtî şiyar bikim. Şahriyarî bi tirs ji Şahzemanî re got, Ax bira, tu ewil vî karî bike. Lê birayê wî bersiv da, Na, tu birayê mezin î, divê ez her di riya te de bim. Bi îşaretên dest û çavan ji hev re gotin, eger ew daxwaza wê bi cih neynin dê çi bê serê wan. Ji ber vê yekê emrê keçikê bi cih anîn. Piştî ku karê xwe xilas kirin, keçikê got, Hûn her du jî jîr in. Paşê keçikê ji bêrîka xwe kîsek derxist ku gerdaneke ji 500 moran pêkhatî tê de bû. Keçikê got, Hûn dizanin ev çi ye? Gotin, Na. Wê got, Xwediyê van moran hemî bi min re raketine û her yekî qiloçek nediyar li Efrîtî zêde kiriye. Ji lewre divê hûn her du bira jî morên xwe bidin min. Wan morên xwe dan wê û got, Vî Efrîtî roja ku daweta min bû ez revandim û xistim hundirê vê sandoxê. Sandoxa piçûk xiste nav ya mezin û bi heft birmeyan kilît kir û sandox bera bin deryayê da, lê wî nedizanî heke jinek daxwaza tiştekî bike çi tişt nikare pêşî lê bigire. Bi bihîstina van gotinên keçikê re her du bira pir ecêb man û ji hev re gotin, Eger ev tişt tên serê efrîtekî wek vî efrîtî ku mizil û xwedî qudret e, ev tişt ji yên me pir xerabtir in. Divê em car din şukir bikin. Divê em car din şukir bikin. Piştî van gotinan her du birayan xatir ji keçikê xwest û her yekî berê xwe da bajarê xwe. Gava Mîr Şahriyar gihişt seraya xwe, serê jina xwe û wan hemî kureyan da jêkirin. Emir da wezîrê xwe da ku her şev jê re keçikeke bakîre peyda bike û bîne serayê. Êdî her şev Şahriyar bi qîzeke bakîre re radiza û serê sibê ew dikuşt. Sê sal bi vî awayî borîn. Di nava xelkê de nerazîbûn û şaşbûneke rû da, yên ku keçikên wan hebûn terka bajêr kirin. Welê lê hat ku Li temamê bajêr tenê keçikek jî nema. Lê belê du qîzên wezîrî hebûn ku pir spehî û şêrîn bûn. Ya mezin navê wê Şehrazad ango qîza bajêr û ya biçûk navê wê Dunyazad ango qîza dinyayê bû. Şehrazadê hema bêje hemî pirtûkên heyî xwendibûn û dihate gotin ku hezar pirtûkên wê yên ku behsa mîr û xelkên berê û şaîran dikin hebûn. Ew bi şêweyeke xweş û nerm diaxivî ku mirov ji dil û bi kêfxweşî guhdariya wê dikir. Wê ji bavê xwe re got, Tu çima welê bêmiroz û bêkêf î? Mirov dibêje qey te barê hemî dinyayê hilgirtiye. Wek şaîr dibêje, Tu yê xemxwar piçekî bi kêf be. Ji lewre tu tişt neabadîne. Çawa kêfxweşiyê winda dibe, her wiha xem jî tên jibîrkirin. Wê gavê wezîr bûyera derheqê mîr û serî heya dawiyê ji wê re got. Paşê Şehrazadê wiha got, Xwedê mezin e bavo, min bide mîr. An ez ê bêm kuştin, an jî ez ê hemî qîzên mayîn ji kuştinê rizgar bikim. Wezîr got. Xwedê alîkarê te be, xwe meavêje nav wê talûkeyê. Lê wê got, Na, ez mecbûrê vê yekê me. Wezîr got, Haya te ji te hebe ku aqibeta ker û ga neyê serê te. Û dest pê kir.